Belê temaşevanên hêja û delal em dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Tozekê girêdayê Gûrpinarê navê wê kurdî jî Payîz Ava em çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe me bisînî bawer im dilê hev hemî temaşevanên hêja bi. Bro navê te bi xêr, tu xwe bidî nas kirin. Navê min Nazim. Birayê Nazim tu çawa yî, tu baş î? Ez baş im gelek spas dikim hûn sax bin. Sax bî. Birayê Nazim ve çend sal e tu vê gundê de jiyan dikî û ev salên borî jiyana te vê gundê de gelo çawa borî? Xweşî, nexweşî, ciwanî, tu ji me re behsa berê bikî heta îro em gelek keyfxweş Ev gund 1954 ê de ji Hacî Axayê Misto bin xetê ma. Hingê hêj sinirê îstiklalê nehabûne danan. Dema cumhuriyet hate damezirandin ev der ma vala. Bav kalên me jî mirêbayê xelkê bûn. Yanî dibêne hewî. Hatin ji xwe re standin. Ji Hacî Axayê Misto standin, Hacî Axayê Şerefa. 1954 ê ve ev gund ava bû. Dema 94 ê de ev şerê navxweyî çêbû. Şer çêbû, nakokî derkeftin. Nexweşî çêbûn. Em mecbûr man gundê xwe bihêlin. Em koçî navendên metropola bûn. Em çûne bajarên wekî Wan, Îstanbul. Wey heç ku livê hinor tu li kuçkê bidî her livgê dergê ve bi çi wer. Wekî noka li kevir xistî. Erê wela. Belav bûn. Dema belav bûn zaten yasayê tirka derê xist tirkî jê re digotin ke geri dönüş projesi. Vegera gunda çêbû zagonê tirka de. Em 2030 de vegeriyane gunda. Ê tabî di gotinê pêşiya hene dibêjin dema xirabûn pir erzan e lê avabûn giranbiha ye. Nehate avakirin. Îro jî nehatiye avakirin. Îro jî hêleke me kêm e. Em aliyekî xwe de felc in. Kapîtalîzm sîstemî yanî. Aynen kapîtalîzmê zaten bişaftin ev e dema tu keşkê têxî nava avê de êdî nabe keşk. Em bişaftin. Ji wê çendê me pir zehmet kêşa em niha jî bedela herî giran diden. Bedeldayîn ne kuştin tenê ye. Dema mirovekî ji aboriya xwe, aboriya xwe şikest, her tiştê wî şikest. Tişta me em li ser linga girtî fikrek serê me de heye. Ew ê fikre em ser linga hêlayne. Ew jî ez bawer im tu dizanî çi ye. Em jî wê ca tên tabî va sala em hinek mirovê ku nîv emir. Em bêjin 45, 50, şê zaten bavên me, bapîrên me hem li vê derê wefat kirin. Em ev desteka mayî jî em bihara ji bo xwe re hinde pazme zistînin. Kiryarî bi qer vêre da wê da em bo xwe tîne gund hinde gewamayê xwe dirûn. Bi çendgayî jî em ben em zehmeteke zor pê dikişin. Emîn be hinde însana vê gavê parê riya xwe nîne bêne gunde. Aliyê aborî da îşte çöktürme sömürme eve ye. Yanî me got jî cara dî. Û niha jî ava nebûye gund. Îşila hûn hemî bên gund, rojên pêşerojê, rojên xweş, rojên geş em hemî tewiyê bibînî û tu gelê sax bî, me spasî, em spasiya te dikî, tu her hebî birayê min. Gelê sax bî, her hebî, ser çavê min hatine, ser serê min hatine. Em rojê geş û xweş bibînin, rojê azad de em cardî bêne devêk. Gelê sax bî, ser çavê min, hûn xêr hatine, ji wê rê heta vê miletê Bota. Navê te bi xêr? Leyla. Xwişko Leyla tu çawa yî, tu baş î? Serçav memnûn spas. Tu ji kî de hatiyê xwişko Leyla? Ez Iraqê hatim. Iraqê, Başûr. Belê. Zaxo, Duhokê, Hevlêrê tu ji kî? Hewlêrê. Hevlêrê? Belê. Wê tu ji Hevlêrê heta vê de tu ser çawa hatî? Ji te razî memnûn spas. Bakur xweş e an Başûr? Ne îre xweş e. Vê de xweştir e ne wê? Belê. Wela rast e. Ve çend sal e tu hatî Bakur? Ewa du sal e. Du sal. Belê. Vê de ji wê de xweştir e yanî. Belê îre. Tu Hevlêrê xwe yî an tu gundên Hevlêrê? Ne Hewlêrê bi xwe. Hevlêrê bi xwe. Belê. Mesela Hevlêrê de te bêriya. Kelha Hewrexê kiriye an te nekiriye? Ne. Em beroş ewil xelkê Mûsilê bîn. Em hatine êrê Kurdistanê. Hûn ewilê Mûsil bî? Belê. Hûn Mûsil kî navçê bî hûn kî bajar? Bi xwe nav qezayê de bîn. Belê. Nava Mûsil û xwe de? Belê. Ê de bila tu ser çava xêr û silamet şu Mûsil û Bexda tu hatiyê gundê Tûzegê nêv eşîra mam xwe ra. Belê Tûzegê xweş e. Tûzegê xweş e. Belê. Bica tu cana diçî wedan tu naçî? Na wala ez naçim. Tu naçî? Na wala. Hîç? Bo ez çim bo Iraqê. Erê. Bes ez nûke naçime heta payîzê ez sêret bim. Heta payîzê. Belê. Tê payîzê biçî wê dê. Belê. Dema tu biçî wê dê tê bijî xweş e ne waya? Xweş e Iraqê pay zistana xweştir e li bihara. Ne ne dema tu biçî wê dê tê bijî tûzekê xweş e, eşîra wan xwe ra baş e ne waya? Belê ez fotografa dikêşim bo wan tinêrem. Oo nexwe tu kezeba we dişewitînî wila. Belê belê ez fotografa bo tinêrem. Fotoğrafên va keviyên berfê dibîni, wa gulbixwîna, yê sûsina, yê beybîna, keviyên berfê ne weye? Dibêje bi xwezga te tu çûyî cinetê. Ew jî dibêjin em hez kin bên êre meselen gund xweştir in şehr û tişta. Rast e. Dibêje tu biçî gel gora xwe bîne. Hema heçî tu gihayî bîje werin tûzekê. Manê pasaportê dan vîza lê nadan. Na. Vîze nakin. Na. Êda bila Xwedê silametiyê bide. Tu her hebî, tu bibînî xêr û xweşiyê de. Spas. Gelek spas ser çav memnûn spas. Bê temaşevanên hêja û delal em dengê botan îro jî çûne navça Payîz Ava gundê Tûzekê. Çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em ê bisînî. Bawer im ev bername dilê hewe hemî temaşevanên hêja û delal bi. Mama navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Ehmed e. Baş navê min. Tu çawa yî, tu baş î? Mere canê te sax bît. Hûn gelek bi xêr hatin, em hatina hewe gelek keyfxweş in. Sax bî. Hûn kî milatî? Em mamxuran in, eşîra mamxuran in. Em ji bê şebabê hatine, babên me hane ne em hatine, babên me ji bê şebabê, ji Ewrekê, ji Mezra, ji wa gundê Gelî wê hate. Sala 1959 de babê me hatine ev gunde kerîne. Şerefa keriye. Hingê kerîne bi 600 meha keriye. Hingê were babê me mane tê de. Babê me hemiya jiyana xwe ji dest dane. Çûne rehma Xwedê. Em mane, em jî li cihê tanin. Hezar sala 1940 û 1994 ê gundê me xira bûn. Em rabûn gêj bûn çûne Wanê. Heta Edene û heta Mêrsînê û heta Stenbolê jî em çûn. 12 sala gundê me may vala însanê Xwedê kire tampon bê kesî me neşiya bîn. Kes nehate tê de. 2002, 2001, 2002. 2002, 2002. 2002 em hatin me gundê xwe dîsa dest pê kir, me ava kir hêdî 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 hêdî. Welhasilî em hatine gundê xwe dîsa em têne gundê xwe havîna em tên. Em gehayê xwe dirûn. Pazê me wê hey, jiyana me ser pazî ye. Em gehayê xwe dirûn, hindek dena pazê xwe, hindek camêrê paznê bî ka xwe difiroşît. Îdarê xwe pê diketin. Û ev ensanêt ev gunde kerî babên me, ensanay vê gavê di piyasê de nemaye. Hemî çûne ser dilovaniya xwe. Hemî çûne ser dilovaniya xwe. Xwedê civa bêxe cinet. Nû hêj wê de rabû em jî. Em jî wê diyaştî bû, em jî wê çû vêca. Ji me ew pê de êdî tarîx çawa biçît ew ê zanîn yê li dû me tê. Ema gotiniyê pêşiyê heye, dibêje Şam şekir e, welat şirîntir e. Wellahî şirîn e, welat şirîn e, welatê me gelek xweş e. Cihek tena ye. Ev e Çend 60 sal e em ê di vê gundê de rojekê dilê me jêk nemaye, me nexweşê di navê de nedîtiye, em hemû şibî bira ne. Xwedê hizîrê bide. Keyf xweş li gelê ka derbas ke heta vê rojê. Me çi nexweşî jêk nedîtiye, em li gelê ke memnûn in, em li gelê ke baş in. Gundê me yê xweş e, em pê serfiraz in. Heta niha tişta nexweş me di vê rê de nedîtiye. Em bi serfiraza hewê de rabûn hindî em ê sax jî bin. Xwedê hez ke em ê bi serfirazî çin. Tu her hebî, Xwedê huzûrê bide, spasiya te dike. Bê serçava hatin û em gelek memnûn bû programa hewe jî bi hatina te jî em gelek keyfxweş. Tu gelek sax bî. Em her dem xizmetçî yê miletê Kurd çi derê dinyayê jiyan bike em xizmetçî yê ewan in. Bi xêr bên serçavê me hatine ji vê sabêrê. Mamo navê te bi xêr. Birayê Mihemed navê me Ezîz e, Sûsmî min Tuncer e, ez kurê Hacî me, em ji di vê gundê de mezin bû, piçûka hibîra me nayê em hane vê gundê hê ji piçûk û ten hemê di vê gundê de mezin bû, em hemî miletê êkê ne, pismamê êkê ne, mamxura ne, cihê me xweş e û em gundê xwe memnûn in. Gundê me tarîqekî xirab bû, cayeke dî em zivirîne ve me ava kir, elhemdulillah em hemî dipeykin, dirûma me ya xweş e û baş e, şikir ji Xwedê û keyfa me ya xweş e û em dibêjin hema heke em dibirsî jî bin em li nava bera rabin memleketê me bû me ji hemî herda xweştir e û me gele nexweşî dîtin û gele em bi dû ve bazîn û Xwedê carekê hinde zemanekê me li vêrê giya dirû careke dî em dizivirîn çûne qereqolê me li wêrê nivistin me teheka gundê nekir. Em hatin me li êre dirû car de min çûne qereqola dîmê razan me teheka gundê xwe nekir heta me ava kir elhemdulillah em hemî jî pê kin û keyfa me xweş e. Sibî berê nîne belê dîsa elhemdulillah xweş e. Berê 12 birêt 15 di vê gundê da bûm. Xwedê vê gavê sê çar birêt heye wê hesabê bike. Kes qewî guhê xwe nade tê hema êdî dibêjin îdara me ya rojê têra va sala hebê de îdara dinya şibe berê ava nekine şibî berê xwe çê nekine. Ev kavlê tu dibînî heme berê ava bûn her êk xwedanê bireke pazir bû her êk xwedanê tiştekî mezin bû vê gavê çawadiya we nema hema îdara rojê ev ke çota sibehî dinya gele hinde dilxweş û keyfxweş nemaye. Her ro girtine û kuştine û her ro her ro nexweşiye û her ro xem û xiyal bû her kesekê çê dibin Xwedê dilê kesê vê dinyayê xweş nîne birayê ezîz. Vêca em çi bêjine te hema bi Xwedê Yehowa ez dibêjim. Tu sax bî, tu her hebî. Bawer bike heçî temaşe bike yên ve 1994ê gund xirab bî û çûyîn bajarên metropola bajarên cida dema gundê xwe bînê zêde biqehirin jî ez jî. Bawer bike, bawer bike wekî gundê me xirab bû û heta hatiye serê me heta em disaxin em wê rojê ji bîr nakin. Ew ê roja ku gundê me xirab bû û askeriya hatiye tê da û hind ew şehîd çêbûye di heyata darê dinyayê de em wê tiştê ji bîr nakin. Pêş çavê me em hemî tiştan nebêjin bo me baştir e bo hewê jî baştir e. Hûn jî ser çavên me hane bi xêr û silamet û bi xêr û silamet hatin ser çava hatin Rebbê alemê yardimçiyê hewê bidiye hemî bisilmana bît wekî hûn hat û hem bîrî ne hane vêrî û ser serê me hatin û ser çava hatin. Sax bî spas bimîne xêr û xweşî. Çavê te maç kem ser serê min Xwedê silametiyê bide ser çavên min hatin ser serê me bi xêr û silamet. Sax bî. Merhaba ji te re. Xwedê ji te razî bît. Çawan î? Wellahî ez baş im. Navê te bi xêr? Navê min Mistefa ye. Birayê Mistefa tu kî miletê hûn çi? Em mamxuran in. Tûzekî ma. Ji xwe gundê hewayê Tûzekê jî gundê dewlemend û pîroz e. Ez Xwedê ji te razî bît. Em Tûzekî ne jiyana me ser pazî ye ser. Hûn ji kî ji malbatê ne? Hûn kî ji ailê? Em malbata Şerîfan in. Belê. Hûn bêde hûn hûn zivistana ji bêde diçî ne? Em ji bêrê çine Nodizî. Çine Yalincî. Vêca vêdê maşallah gundê her jî gelek xweş e. Ev e meha tebaxê xilas bî. Hî heşîne her der ne weye? Gundê me gelek xweş e. Jiyana me ser pazî ye hema ser ewa diyê ya. Belê hespê sor tu siwar bî. Hespê xwe yê sor tê kî va biçî vêca tê biçî? Hespê neviyê min e. Ne weye? Belê. Yê neviyê te. Erê wallah yê şihan e. He. Tu qedrê wî digirî vêca? Ez gelek qedrê wî digirim. Tê biçî kî dê? Xwedê ez ê çime lasa gayê gay dirûm giya jî bi icare girti. Erê Xwedê. Hûn çend îro geyî didirî hûn? Xwedê qed hema goreyî heywanê xwe em dirû. Erê wala. Çend pezê te hene? Wellahî pezê min sedek heye. Belê. Zehmet e ne xweyekîna wê? Xwedê xweyekîna wê gele zehmet e. Zivistana zehmet. Erê Xwedê gele zehmet e. Ka serekê ji hespê xwe bajo. Newaya tê biçî tu eceleyê. Erê walla. Ê de bila oxira te xêrê be. Ez ê hoyim bo. Tu baş î? Wala gere saî bira xwedê şerezin xêra di ser çav. Saxbî spas. Tê kî va biçî holê? Xwedê min çine giyadûrî nabe. Giyadûrî. Maşallah gund hemî yên giyadûrî ne ne? Erê wala em hemî yê giyadûrî ne baba. Bicûn geya ji pasê xwe re didurîn zaten zivistanê re. Xwedê bo zivistanê bo bazê xwe dangê ne em dirîn. Zehmet e ne zehmet e? Xwedê zehmet e be şolê bê zehmet nabitin. Erê Xwedê. Bicûn tirpan tunîn hemî bîne holî biçaq bîne mekîne yanî. Tirpan ne îşê vi demî ye. Tirpanê nayê te dûnê zehmet e. Pêvê xweştir e yanî. Pêvê xweştir e tenatir e yanî milet zû digihayê xwe xilas diket. Belê. Mesela rojê çend dönîma tu dikarî pîvê bidirî? Xwedê. Erd xweş bi yanî. Yanî erd xweş bi dê sê dönîma tu bê dirî. Ez zêdetir jî belkî. Pî tirpanê tu nika qas. Ne. Pê tirpanê tu dikarî tê çiqasê bidirî? Pê tirpanê gele gele te dönî me dir. He. Zêdetir nînî. Nexê. Rast e. Ev xweştir e yani. Bele ev xweştir e. Bes mazot giran e ne? Mazotê dişewtam? Mazot jî giran e vêca me em kuke mecbûr heye îcar. Erê xwedê tirpanê êdî mirov neşê bi kêşit be hindê. Vêca gundê Tûzekê aliya min kişandî tu kesê tu mesela Bacan, xiyar, bîber neçandine. Me hê çande. Ka vade me nedîtin welî? Mala dumahî. Vî milê he ne we? Mala dumahî me hê çandirê. Ew tinê hewe çandine. Belê. Ne xwedî me nedîtine. Ne gund hewe tinê çandî. Kesî neçandiye ne we? Belê. Ez jî nexelet çimkû dema çi gunda baxçe û bîstanê û raziyên û dema dibîne tişta diçînin. Zivistanê qewî namîne nagihenê. Hûn çend meha vê de ne? Babê me ew zaten zivistanê mabûne lê. Belê. Ez xwe ve sê çar roj ez mesaja bo giyadirînê têm. Debra Xwedê quwetê bide te, tu bibînî xêrê xwe şî de û xêra te ya xêrê be bira. Hûn jî xêr hatin ser çava. Sax bê spas. Mama navê te? Navê min Silêman e, Silêmanê Salih im. Tu kî welatê me mama? Em Mamxiranê, ev e Tûzek e, belê. Gundê heva maşallah gelek xweş e jî. Gelek xweş e, belê. Vêca jiyana vî gundê ser çi ye? Jiyana vî gundê ser pazî ye, heywanetî ye, ser cadirûnê ye, kayê em bo xwe çêdikin, her tiştî em çêdikin. Belê. Hemî bes hema em pêtir alîya me kişan geya ye ne weye? Belê Xwedê ev dişî geya ye, zozan e, hemî tiştê me ser vêrê ye belê. Geyayên xwarinê va zozanên he, zomên he gele hene zaten. Bes zomên dûr û tûzekê tê navê we biko ji me re bijî. Belê ez ê şera bêjim. Li milê he başkalan e, belê ev berda çî başkalan ne birnav Şêx Sîs ev mile aliyê Nodizê na. Aliya giyê Gulpinarê ye ev qedê dît kevît aliyê Başkala. Ev mile he aliyê Hekariyê ya. Culemêrgê ye belê. Milê dî kevît aliyê Feraşînê Şernexî. Ev milê me yê pêşî. Navê va Bêtê çiyayê reş. Wêrê çiya reş be. Çiyayê reş kî ew e ne we? Belê çiyayê reş ev ê mezin e navra me û duaviya da ye. Vê din hû girêdayê Payîz Ava ye yanî Gürpınarê. Belê bi girêdayê Navê wê Kurdî Payîz Ava ye. Belê. Ne we yê Gürpınarê. Belê Gürpınarê hemî baliyê Gürpınarê ye. Hûn girêdayê Payîz Avayê ne. Belê. Û Tirkî jî navê wê Gürpınar e zaten. Belê erê wala. Ne welye ma? Belê. Tu Kurdî bî ji me re em keyfxweştir î. Erê wala navê Payîz Ava ye. Belê em hemî baliyê wêrê ne mesele. Tu mala hewe kî de hûn kî de disekinin? Mala me hê ev xanî heye. Hûn zivistana çi kî de? Zivistana em çine Wanê cara jî çêdibît em îne li vêrê pazê xwe li vêrê xweyî dikin. Belê. Ve çiqas e zivistanê tu nemayî vêdê? Xwedê ev e sê sala e nemame lêra. Belê. Îsal tu namînî? Xwedê îsal e çavê me wê li dê ka dê çawa çêbît heke hindî dinya balix çêbûya qirîza xelaya. Erê em neşên kayê xwe kayê çêkin. Dê saeta patosê bêne me 500 a. Em neşên derbêxin. Weke Cizîrê jî ji xwe îşê patoza kêm kêm maye. Lê wê de jî 500 e saeta. Wê qasê de heker ev kaneyê ne hêranê em mecbûr ne em ê gava xwe li vêrê de nexwarin. Belê. Bila tu her hebî, tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te mama. Xwedê ji te razî bît hûn jî gelek xêr hatin min gelek Şirnexê tu berda dîtî nav qeşûriya te programekî gelek xweş tu derdixî. Em gelek spasiya we dikin hûn jî hane vêrî me gelek şa min. Tu sax bî spasiya te dike hûn her hebî. Xwedê ji te razî bît gelek ji te. Bro navê te bixêr. Navê me Edîb e. Bro Edîb tu çawa yî, tu baş î şila? Walla canê ew sax bî, hûn ji xêr hatin ser serê min, wîrê heta vêrî. Xwedê ji hev razî bîn. Tu gunda jiyana te çawa dimeşê, tu çi karê dikî birayê Edî? Xwedê gundê jiyana me em sê mehê havînê têne gundê. Weylê zivistanê jiyana me li Wanê ya. Wanê îşmîşên me hene, îşêrên me hene. Tu çi karê dikî Wanê? Xwedê li Wanê ez şofêriyê dikim, servî şofêriya min heye û xurtaçiya min heye. Belê. Tu xwendevana dibî tînî? Xwendevana tînî bem. Ev e 23 sal e ez vêştiyem. Maşallah emir ye. Emrek erê wana. Me jî got holê çavê ber çava çavgê wî holê gözigê ber çava me got holê tiraş bî temaşevanê hêja kupolê wî dêst da tizbê wî dêst da temaşevanê hêja gundê Tûzegê de yê en sosyetîk birayê xwe me dît. Yanî bîra min sosyetîk Osmanê Spêrtî hat. Dema me. Kaydî. Weydî jiyana te çawa dimeşe? Xwedê weydî jiyana me baş e, elhemdullah baş e. Em çend salekê em koçber bûn em çûne Wanî. Belê. Piştî hingê em hane vê derî. Hûn çend meha dimînî vê derê? Em sê meha, sê meh û nîvan mînin. Heta çar meha cî hinde Bisilmanên me mînê nevêt ku piçekî îşmîşê wan neyî. Wey dî jiyana hemişka jî baş e elhemdullah piştî va sala baş e. Erê wele. Wey dî tu xwen hû gunda va her sê mehên heda. Me teve jî hat negirtin. Tu çi karê dikî mesela? Xwedê va her sê mehê heda em pala tînin. Giyamiya mehê em serûberê dikin. Tu pê tirpanê dirî an pê makînê? Em pê makînê dirûn pê tirpanê dirûn. Tu zanî yanî bidurî Belê belê e. Tu palevan şertê an tu hemalê normal î? Normal e yanî benê jû benê îşê me ye çi îşê hebî em heme îşa dikin. Benê kurd xwe çi îşa nade te paş. Belê rast e. Tu paza jî xwe yê dikî an? Belê pazê me jî heye. Miz bizin in an mih in? Pazê me em pazê mihê xudan dike. Sadece mih in? Sadece miha xudan dike. Belê em pazê ewe jî xudan nakin vî derî. De bala tu her hebî, tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te birayê Edîb. Ser serê min hatin wê. Ser tizbê te û kupalê te jî tu her hebî. Ne tu sax bî, ne tu sax bî spas. Tu wê hatî heta wê bile eve hediyam dê bo te bî, çim bo te îna. Navê te? Şerîf. Şerîf tu çawa yî, tu baş î şila? Baş im wala çawa nî? Wala tu sax bî. Roja te gundê Tuzekê de çawa dibore? Wala normal e. Normal e? Tu çi karê nayî? Tu neçî ber ber xwe, tu neçî ber paza, ne waya? Hema tu di vê dera çi di milê hera tê tu dê here derdikevî, ne waya? E. Ê de ka baş e. Tu ji kû de hatî? Hûn ji Wanê hatine? E. Wanê, miletê vê de hemî li Wanê ne, ne waya? De baş e ser çawa navê te bixêr? Bawer. Bawer. Baweriya te ji Xwedê be. Bawer tu zelame ezîz î. Ne we çi li rûyê te şewat ye? Te çi jî hatiye holê? Tovê biriye. Na. E. He? E. Tovê biriye ne we ye? E. Hoş xwe hebe bawer. Tu tu şewatî bawer. Hoş xwe hebe tamam. Tamam. Gundê heve xweş e an Wanê xweştir e? Wanê. Wala gund ji Wanê xweştir e. Ji wan jî xweş e lê gund pê te sabra mûte wan e? Na. Ne waya? Ne xwe em ê kabankîn dolmîşê bile neçi xêrê xwe bawer rêtin Wanê. Bile ew biçi Wanê. Em ê te rêkî Wanê. Baş e. Baş e. Ê tamam e. Navê te xêr? Hewar. Hawar sad hawar bawer hawar maşallah ji xwe derê navê hewa gelek xweş in ha. Navê te li dinyayê be. Tu her hebî. Roja te çawa dibû? Tu çi tu çi dikî roja te tozekê de tu çi dikî? Em çine bêrê serê pazê digirin, pazê xwe palînî dikin. Tu kê îşkê te lê Xwedê bawer heme me rêkî wan ê. E. Ne waya xwe? Belê. Xwedê bawer gund îş neke, me nanê bawer nexwe, bawer bike ji Xwedê. Me nongê bawer nexwe. Hema di yek çavê li wanê ye biçe lona parqê ye biçe parqa bilehîze. Ne waya xwe? Belê. Tu yê kedê lê ew ne yê kedê ye. Erê wala. Ew yê gerê û geşê ye. Hîn hû belê dibijî çîçût hêgê de kifş e. Ne waya? Belê. Ê de tu her hebî Xwedê quwetê bide te. Sağ olun. Navê te bi xêr? Mazlûm. Birayê Mazlûm nav di nêv e. Navê Mazlûm gelek xweş e. Tu çi karê dikî? Tu çawa baş î? Çime bêrê Bêrê têm sergirim ez. E. Tu sadece paza digirî. Belê. Dema pas tê tu dibijî beyê he beyê he beyê he ev hat. E. Tu nivê ho dibijî. E. Çend beyvan hene dema pazê hatê tu niv dibijî? Xwedê gelek in. Ne weye? E. Çend beyvan tu tu serê pazê digirî? Yê yekê. Yê yekê tu digirî. Belê. Û belê tu yê sê çar go belê E. digirî. Belê. Bêriyê heve çû dêne? Xwedê bêriyê me yê şali meydanê. Ne weye meydanê. E. Bihar hewayê sal çawa bû? Xweş bû, ne xweş bû? Xwedê xweş bû, gela xweş bû. E. Tu xwe çi ber pazan tu naçî? Xwedê cara çi me palinê, cara mîna me napaze. Car zanî. E. Gela zêde ne. Tê îro çi bikî? Xwedayê çi me bêrî. E. Em her bêrî. Belê. Bêrî nêzîngîn em jî bê wan dûr in. Wala nêzîk in, nêrçali meydanê. Ê wextê me hebe em jî bê bêriyan hebe. Baş e? Baş e. Ê de bila tu sax bî, tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te. Xatirê te Xwedê ji te. Belê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe Gola hespê reş e. Binya çiyayê reş, çiyayê reş jî her dem helbesta da nav û deng e, hûn hemî temaşevanên hêja dizanîn çiya reş kê navê xwe yê dewlemend û pîroz heye. Navê te bi xêr bira? Navê min Zekî ya. Ez kurê Hacî ma. Tu ji kî miletê? Ez Mamxura me, xelkê Tûzerkî ma. Emrê te bûye çend? Tu ve çend sal e li Tûzerkê de? Emrê min eve bû 68 sal. 68 a. Mehdê te holî gelek xweş e yanî tu her dem vê gundê de tu vê hewayê temîz distînî lem holî. Hevalê Mihemed şoya hewayê gundê me gelek xweş a û yanî yê extiyar jî bê de vê dê dê ciwan bît. Yanî hewa, penîr, mast, Goşt, her tiştê berdê doğal a û mirov hindî bixwe Xuda hez ke her wê emrê wê dirêj bît. Yaş nî nabî dê her ciwan bît. Tu zivistanê namînî vêrê. Tu dema dibe zivistan tu kî va diçî? Zivistanê ez çima wanî heta biharê. Biharê em têne gundê Em tên cay dirûn, paze serûber dikin, xweyî dikin. Heta payîzê, payîzê em paze hindekê dene miştî û camêrê hindek jî hene bi xwe xweyî dikin. Em yê xwe dene miştî heta biharê, biharê carî em têne va. Tu gel sax bî mamê Zekî, tu her hebî. Tu sax bî ser serê min bawer ke eve hinde sal bû yanî derdê me me digot Mihemedê çawa carekê bîte misafirê me û gel ekîba xwe Hûn ser çava hatin ji wêrê û heta werdê bi xêr û selamet hatin ser serê min ser çava. Sax bê em spasê hetî hûn her hebin. Hûn ser serê min hatin ser çava Xwedê selametiya hewe jî bide tu ya bitûnê Kurdê heqîqî. Ser serê min. Gel sax bê spas. Belê temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe em îro çûne binya çiya reşkê, gola hespê reş, pişt me jî Colemêrga rengîn, milê me yê çepê jî Şirnexa rengîn û pîşiya me jî Wanê ye. Ez nêvbenga sê bajarên dewlemend û pîroza me li Botanê. Miletê me yên gundê Tûzegê eşîra Mamxura îro em mêvanê wan e. Ev bername he bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja û delal ezîz û rîme dibe. Tu ji me re werî di strangê, helbestiyê, dema tu va kovlên vale dibînî, dema tu va zoma digerê tu kes tune. Bîra te ciwanî tê, bîra te rojên borî tê, elbet tên bîra te. Û hevalên te yên çûyî bîra te tê. Tu ji me re werî helbestkê bijî em gelê keyfxweş î. Hey tu bizanî. Walla helbestek Cegerxwîn ez dikarim ji te re bêjim. Zaten Cegerxwîn navê xwe. Nivîsiya Cegerxwîn e. Zaten wî navê xwe Cegerxwîn mamostê hêja û delîl herfên zêrîn dîrokê de hêliştine. Û kerem ke tu ji. Mamosta Cegerxwîn helbestekê û min kiriye min awaz danaye ser. Ez çim bo te piçekê hindik be jî ser xatira we bêjim. Rûdêm li ser xal û xetên Ez dil bijê xal û xetan Lê kuştime biskên dirêj ku têne ser û tabitay. Ew asîka. Deşta xetin şeker dibarin ji ken Demek di roce ve ji ken Xweska di nav desta ketain. Maçê ciwan lêvên şirîn pê xweş dibin derd û birîn mijê standî bê kirîn nadim bi şêr û şerbetain. Maçê ji wan demên dige şawir ji wan çavên dirêj Naçin dike jewir dirêj nadim bi mal û dewletay. Wey tu gelê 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 sax bî em spasiya te dikî tu her hebî. Gelê sax bî dirêj e ema min hindik jî fam. Tu sax bî spas tu her hebî gelê sax bî. Mamoste Hêjo Delal. Zaten ev bername he hemî Te holî pêşwazî kir. Te telefon da me em ji Cizîra Botan anî vê. Belê rast. Xweş bî te li me gerayê em hatî. Belê rast e. Îca tu xwedî naskirin birayê Mehme Elî. Ji xwe em navê te dizanî. Belê. Lê tu jî xwe bidî naskirin. Gelek Ji weş e. malbatê yî. Navê min Mihemed Elî ez kurê Meran im. Belê. Dengê xwe bilind bike. Gundê me dibînî Tûzek em mamxuran in. Belê. Piştî ku me navê piştî ku me programê te seyr kirî me mereqa te kir me got rojkê em vê zelamê çawa bibînin. Wela me telefona te lê da axir me tu peyda kirî îro tu bi dest me ketî. Yanî hatina te jî bo me şerefek e, em gurûrê duymîş dikin wekî dibêjin. Hatina te bo me hebûnek e û hebûna gundê me jî heya me hebûna me li ser vi gund ye. Gundekî gelekî em pê serferaz in. Vêca gotin dengê te gelek xweş e. Tu ji me re kî stranê pêşkêş bikî? Ez nizanim bêjim dengê min xweş e an ne xweş e. Ez ne şairekî tam jîm lê ez ê tiştekî ji hewe re bêjim. Heger kêmasî jî lê hebît bibexşînin qusûrî efû bikin. Aynê yarê Hûn ê rabin guhê xwe bidine xeml û kok û cihazê vê biharê. Aynê wezê rabimerim bajêrê babê ewêniyê wezê dugmekê li cihê xwe bi terazînêm heta hecî dizivirin ji hecacê. Aynê tewaf diken girê Erefatê hemî jar. Hemdîla Ay felek xayne dilo Lemet xapîne me ra nayê do Mê heydo mê Aynê yarê Ez ê rabim herim bajêrê Wanê Aynê wezê hostayê kê bînim ji Îranê wê kê bînim ji Tûranê yê dî rakem ji Erzincanê Aynê wezê hemiya cem'e bikem li ber dikanê wezê bême hosta û hosta kar û ezê li bextê te me tu wê li bextê Xwedê Aynê tu wê xezê mêke ji yarika min evdalî Xwedê ra çêbike hemû zêra zêrê Hemedanê Belê tu ê ne avêje kûrê û kûre xanê ê ne defîne bi himbanê ê ne bigire bi gezê ne danê bi çekûça tu ne dane ser sindanê ê Aynê tu ê bigire bi tilya beranê ê helû bike bi zimanê ê biqusîne bi didanê ê bigêre li çerx û felekê di esmanê ê Aynê lê bide durê û yaqûtê hûr û mûrê vê mercanê ê. Aynê bike destê du periya bila perî bikene destê du zeriya. Aynê ji êvara gundan û pê de xir bikene berkepiyê xudanê hey lê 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 ê hey lê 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 ê hey lê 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 ê lê hey delalê oy. Aynê bila qeda û sêsada bela bikevin li bextê vî hostayê. Aynê yarika min evdalê xwedê reşe esmer bû belê xezêm neyna ser rengê xudanê hey lê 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 hey delalê Aynê tî marê xweş tî marê ez ê bimirim roja çarê hûn ê qebrê min bikolin li binya darê Aynê hûn ê kifnê biker biken ji xiftanê yarê. Aynê tîmara ji wanê wê ve ê westanê bi xwe xûsê ve ey. Aynê wezê rabim qedrê bejna bilind bigirim ji ev re û pê ve hey lê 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 ê hey lê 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 ê hey lê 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 ê lê hey delalê ay ay felek xayne dilo lemet xapîne me re nayê do mê hey do mê ay Wey tu her hebî nûne em dengê te holî xweş em belo xweş te venok bira tu navê te bixêr. Navê min jî Sedîqa ez jî tûzekî ma hatina hewa hûn bi ser çava hatin. Tu sax bî em jî spasî te kî birê Sedîq te birê ereba xwe da holî vê heriyê û vê nexweşiyê û tu ser me hatî vê golê Tu her hebî em derdê te nebînî. Hûn jî ser çava hatin em her bo hewe xizmetdar in em mecbûr em ê bo hewe xizmetê ken. Heker kerdê hûn bêjin jî em diçên hewe bibenê. Hûn ser serê min ser çava hatin. Tu gelê sax î ser çava. Bro tu jî ser çava hatî. Xwedê ji te razî bît hûn gele bi xêr hatin. Tu xwe bidî naskirin. Ez Silêmanê Salih im. Programê hewe me gelê Sêrkiyê yê Botanê. Ez gelekî Spasiya hewe dikim hûn hatin keyfa me gele me. Me hez kir rojke em weha hewe bibînin. Erê bi Xwedê hem tu li Qilaban hem min li nav Qeşûriya programê de me sêr dikirin. Erê bi Xwedê. Erê gele xweş bû me gele sêr dikim daîma em sêr dikin erê bi Xwedê. Tu çi karê dikî tu çi? Xwedê em biharatên bi xwe gihayî dirûn kayê çê dikin felanê. Belê. Bila tu her hebî em spasiya te dikin. Hûn gelek xêr hatin ser serê min ser çavê min. Li ber beleka belê waşotê li ber beleka. Herê vaşote li ber beleka û herê wêranê li ber beleka. Şewqa şîranê ço feleke û şewqa şîranê ço feleke. Durist ken. Ço feleke bi şewqa şîra bi ço feleke. Wenîm û bêşikê ve toş kêleka wenîm û bêşikê ve toş kêleka. Wenîm û bêşikê ji toş keleka wenîm û bêşikê ji toş keleka. Ka belê aşûtê belê waşûtê be her wa vabî belê waşûtê. Belê waşûtê belê waşûtê be her wa vabî belê waşûtê. Belê hacî me kuro hacî me belê hacî me kuro hacî me. Belê hacî me kuro hacî me belê hacî me kuro hacî me. Xencera hosta Elî me xencera hosta Elî me. Xencera hosta Elî me xencera hosta Elî me. Belê meydanê û sekinî me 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 belê narevê me nerevî me belê narevê me nerevî me. Belê narevê min nerevê me belê narevê min nerevê me Hesen çawiş tu çawişî Gidiyo malo tu çawişî Belê. Hesen çaweşo tu çaweşî û belê Heseno bi tu çaweşî. We destal xencerê digivêşî we destal xencerê digivêşî. Destal xencerê digivêşî û destal xencerê digivêşî. Wehane ser me û peniyan êşî wehane ser me û peniyan êşî. Ser me û peniyan êşî wehane ser me û peniyan êşî. Diyala bêzina Xwedê û keve qeweta Xwedê û. Diyala bêzina Xwedê û keve qeweta Xwedê û. Rêkeş dêra hînê û rêkeş dêra hînê û. Rêkeş dêra hînê û rêkeş dêra hînê û. Şerenexê û pêdatê û şerenexê û pêdatê û. Şerenexê û pêdatê noy şerenexê û pêdatê noy. Hatine geliyê goyane we bêne geliyê goyane we. Hatine geliyê goyane we bêne geliyê goyane we. Goyî lê gel xwe înane we goyî lê gel xwe înane we. Goyî lê gel xwe înane we goyî lê gel xwe înane we. Hatine her wê karane we bêne her wê karane we. Hatine her wê karane we bêne her wê karane we. Lê kere befir û barane we lê kere befir û barane we. Lê kere befir û barane we lê kere befir û barane we. Hatine deriyê qaçê û bêne deriyê qaçê û. Hatine deriyê qaçê û bêne deriyê qaçê û. Teqe teqa demancê û teqe teqa demancê û. Teqe teqa demancê û teqe teqa demancê û. Gelê yastînên bacê û gelê yastînên bacê û. Belê temaşevanên hêja û delal em vê carê jî gundê Tûzekê eşîra Manxura binya Tiyayê Reşkê em hatine dawiya bernama xwe. Pêşiya rojê de gundê diyê cida, zizanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa mêvanê mala hewe ne. Silam û rêz şehra xatirê hewe.